Belê temaşevanê jî elbete dever di geşedanên û di guhartin û veguhartinên cîyosiyasî û cîyopolotîk yên lez û bez dane. Îraq çeqê van guhartina berê xwe bike, şîna pirsgirêkan çareser bike xirabtir lê dike. Ber û başiya Îraqê welatên din di hewla çareserkirina pirsgirêkan de ne. Bo nimûne Tirkiye hewl dide pirseke mêjîne, pirsgirêkeke sedsalê êdî bi rê û rêbazên aştiyê çareser bike. Sebaretî pêvajoya çareseriyê ya pirsa Kurdan li Tirkiyê, Birêz Mistefa Ozcelîk, Serokê Giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê niha li studyoyê mêvanê min e. Kak Mistefa hûn bi xêr bên. Gelek spas sax bî. Daxuyaniyeke Erdogan hebû. Ewa ku serincam rekêşey dibêje em ê Tirkiyeyeke bê tîror ke ew ev pêvajoya wisa bi nav kiriye û em ê navçeyeke bê tîror dirust bikin. Ew navçeya bê tîror mebesta wê cografyeke diyarî kiriye kî ve ye gelo? Bi rastî gotina Tirkiyeyeke bê teror bi xwe Zêdetir dibêjin ji bo çekdanîna PKK'ê terîf dikin. Heger bê terorî be beriya her tiştî divê hemû êrîşên dewleta Tirkiyê yên eskerî, operasyonên wan, ev girtin û zext jî bi dawî bên. Biya me ev gotina bê terorî ji bo ku mesela Kurd, mesela Kurdistanê piçekî binixumînin, ji bona ku paşguh bikin tê gotin. Îro pirsgirêka li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê bi du alî ye. Yek rawestandina şerî ye û çekdanîna PKK'ê ya dijî pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Terîfa tê kirin xelet e biya me. Hewata tu zanî jî kî karvedan û derencamên hebûna PKK'ê jî mijara çaresernekirina pirsa Kurdan e. Ne ki gelek tevgerên din jî hebûne. Kewata di vî çarçovî de gelo Yanî bo ev destewaje tê gotin. Heta beriya çandekî jî mêvanekê min xelkê Bakurê Kurdistanê akademîsyen li vir bû. Ewî jî got heta nika em nizanî çi pênase heye bo vê pirsê. Aya pêvajoya çaresî ye, Tirkiyeyeke bê tîror e, derencam jî hemû bo çareseriya pirsa Kurdan e. Kewata bo nasnameyeke rasteqîne ya vê pêvajoyê nîne gelo? Belê, diyar e ku dewleta Tirkiyê li gel Ocalanî, pkk, dem Partî vê meseleyê li pişt deriya û bi awayekî neşefaf dimeşînin û em nizanin çi dibe. Helbette pirsa çekdanîna PKK'ê divê li gel PKK'ê û heta radeyekê li gel Ocalanî jî bê axaftin. Lê pirs pirsa Kurd be, pirsa Kurdistanê be, muxatabê wê belî nin. Muxatabê wê hemû pêkhateyên siyasî, sivîl, kesayet, nûnerên 30 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê nin. Nabe ku bi vî rengî, bi vê şêweyê kes nizanin çi dibe, mesele bê meşandin. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê gelek caran me gotiye, em piştgiriya çekdanîna PKK'ê dikin, divê şer raweste, çek bê danîn. Bi sala ye em vê dibêjin. Ji ber ku niha li Bakurê Kurdistanê şerê heyî zerarê dide Kurdên Bakur jî, yên Başûr jî, yê Rojavayê Kurdistanê jî. Ji ber wê çekdanîn gelek baş e. Lê heger mesela Kurda be, divê em ji cîkî dest pê bikin. Ew jî çi ye? Aliyên Kurdî divê bên cem hev. Niha li Tirkiyê mihewlek heye ku partiyên di meclîsa Tirkiyê de bên cem hev. Baş e, aliyê Kurdî jî em bên cem hev, ê siyasî, sivîl, em bên cem hev, em bêjin bila nasnameya Kurdî bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bi zimanê fermî, zimanê Kurdî bi zimanê perwerdê, zindan bên valakirin, azadî bê danîn. Hewata di vî çarçovî de Kak Mistefa, komîsyonek hatiye avakirin ji bo guhartina destûrî, danîna destûrekê nû heta bo guhartina hin yasayan di nava parlemana Tirkiyê de ji aliyê AK Partiyê ve ev tê bêguman meşandin. Kewata di vî çarçovê de gelo wê çi bê kirin? Madê çarê bê guhartin, wê nasname Kurdan bê qebûlkirin, wê bi deh hezaran zîndaniyên siyasî bêne berdan? Niha gotinên heta îro tu emareya wê nîne, tu nîşana wê nîne ku nasnameya Kurdî bê qebûlkirin. Behsa mada 42 û 46ê, 66ê ya destûra Tirkiyê tê kirin. Mada 66î dibêje her hemwelatiyekî li Tirkiyê hemwelatî Tirk in. Yanî tu Kurd bi, tu Ereb bi, tu Îngilîz bi, tu Fransiz bi, tu çi bi, tu li hemwelatiyê Tirkiyê bi, tu Tirk e. Mimkun e vêya biguherin. Ya dijî mada 42yayê li ser zimanê Kurdî de hindek guhertina bikin, lê perwerda zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî neyê qebûlkirin. Niha hemû partiyên dewleta Tirkiyê li vê warî de rijd in, ew çar xalên ewil ê destûrê neyên guhertin. Yanî îro, îro mesele çi ye? Heger bi rastî jî dixwazin tişkî bikin, Şam dûr e, Mamişar jî dûr e. Fermo, werin aliyê Kurda em rûnîn, li gel dewletê em li ser masê rûnîn. Daxwazên me belî nin. Daxwazên însanî nin, daxwazên esasî yê millî nin. Ne hewceyê ku pişt derya, bi vî hawî, ka ew ê çend kes hefsê bê berdan, ka ew ê çawa bi, ne Hewata serinc heye, serinc heta di nava raya giştî ya heta kesên akademîsyen, aqilmendên Kurdan, Tirkan sebaretî vê pêvajoyê. Hene bawerî pê nakin, hene jî pê bibawer in. Kewata gelo ev hewlên Tirkiyê ji bo çareserkirina vê pirsê êdî her navekê lê bête danîn, exîren derencam pirsa Kurdan heye li wir. Heta dibêjin birayetiya Kurdan û Turkan, bi nimûne Dewlet Baxçelî yanî ev cihê serincê ye. Kewata vê carê gelo mîna carên berê nîne Turik geştine wê qenaetê ku êdî pirsa Kurdan heye? Ta vê pirsê çareser neke Tirkiye xwe li ser pê xwe nagire? Niha dewleta Tirkiyê baş ji me baştir zane pirsa Kurd heye, pirsa Kurdistanê heye. Lê ji bo çareseriyê heta ku Kurd ne yekgirtî bin, li ser bernameyekê ne yekgirtî bin û heta ku Kurd îro piranî ê ku wek li ser navê Kurda li ser masên in Ocalan dibêje pêwîstî ne bi mafê dewletbûnê, ne federalî, ne otonomî û ne jî mafê kulturî heye. Kongra pkk xwe xwe fesih kiriye, pkk kongra wê dibêje pirsa çareseriya pirsa Kurd bi mafê hemwelatiya wekhev e. Yanî heger li ser vî esasî êk li ser navê Kurda li ser masê vê bibêjin dewleta Tirkiyeyê dê tu gavê navêje. Divê em di vir di zelal bin. Kewata madem wisa ye, bû ew qas şer, bi hezaran gundên Bakurê Kurdistanê wêran bûn, heta me behsê windayiyan kir, 17 20 hezar hewlatiyên Bakurê Kurdistanê winda bûn di têzabê de hatine qelandin, bi deh hezaran hatine kuştin, laşê wan di nava van çelûçiyan de ma. Madem tu bingehekê vê daxwazê vê xwesteke nîne gelo ew qas qurbanîdan bû? Belê em jî wê pirsê dikin, em dibêjin Baş e îro ji bo çek danînê em piştgiriya vê pêvajoyê dikin û mimkun e ku ev çek danîn rê ji me re veke ku em va pirsina gişta ji hevdu bipirsin ji dewleta Tirkiyê bipirsin. Doza miletê Kurd, doza Kurdistanê, dawa Kurdistanê ji bo mafê milî ye, mafê neteweyî yê Kurdistanê ye, gelê Kurd e û bi salayê bi dehhezaran, sedhezaran bedel hatine dayîn. Ji ber wê jî, ji ber wê jî Heta ku aliyên kurdî em giş li ser bernameyekê nên cem hev li Tirkiyeyê dê bi vî hawî mesele nê çareserkirin û helbet em vêya ji pkk jî û ji dem Partiyê dipirsin. Pirsa Kurd ne pirsa ew ê ye ku tu mafê kulturalî şire bike. Çend cara te behsê gotara Kurdan kir. Heyfêk ji derdeseriyên Kurdan di navxweya Kurdan de ne ku berdewam nebûna gotareke Kurdan ya bi hev re heta Başûrê Kurdistanê, Bakur û Rojhilat û Rojava jê ve rast e. Kewata gel û kê destê we girtiye hûn bûna bine hev? Belê rast e. Eva wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em pêştir dibêjin. Eva dem Partî, pkk, Ocalan, dewlet ji aliyekî ve ewekê dimeşînin. Yanî dewlet qet pirs bo we nekiriye? Na ez ê wê bêjim. Na ew aliyekî ku dem Partî, pkk, Ocalan û dewleta Tirkiyê di nava xwe de veşartî tişna dikin. Baş e ev ê ji derveyî wan. Em ê ku ji xwe partiyên Kurdî, Kurdistanî em çima neyên cem hev? Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê gelek cara me bang kirî niha jî em dibêjin. Pêştir werin em bên cem hev. Em em ser bernameyek maqûl em hevgirtina xwe bikin. Heta niha dewleta Tirkiyê jî û pkk û dem Partî jî nehatin cem partiya me. Ji bo partiya me û neçûn cem partiyên Kurdistanî din jî tişêk em dizanin. Di vî warî de dixwazin di nava xwe de bi veşartî vî îşî bimeşînin, naxwazin me daxilî pêvajoyê bikin. Kewata di vî çarçovî de heta dema ku em dimeyzînîn daxuyaniyên cuda yên pkk jî hene. Bo nimûne Duran Kalkan bi we bizanim yekî serkirdên pkk dibêje em çekdanîna me girêdayî bi azadkirina Ocalan e, xweşkirina şert û mercên wî ne. Kewata heta bi vî awayî jî nayê şer berdewam e. Deverên sinûrî şer bi hemû hêza xwe berdewam e. Hevdu topbaran dikin, drûnbaran dikin. Xelkê menteqê jî kedê dide. Xwezayê wê hemî hate şewitandin. Yanî ser erdê ji aliyê praktîkî ve rewşek e, ji aliyê daxuyaniyan jî ve bêguman ciyawazî heye bû. Belê niha pirsgirêka esasî çi ye? Ez wek kurdekî hebûna min, zimanê min, nasnama min, mafê min esasî heqê kê heye bi şerê pkk û dewletê û ew ê girêde? Heqê kê heye? Ew şer ne bi îrada min tê meşandin. Ez wek kurdekî dibêjim bangî dewletê jî dikim bangî PKK'ê jî dikim. Heqê we tune hûn vê bikin. Heger îro pirsa me çi ye? Heger îro em 100,000 Kurdên Bakurê Kurdistanê, milyonek Kurdên Bakurê Kurdistanê li Amedê li qada Şêx Seîd em rûniştina, me bigota em em vî şerî jî naxwazin, em heqê xwe, zimanê xwe û nasnama xwe jî dixwazin, ne dewleta Tirkiyê û ne PKK dê nikariba vî rengî tevbigeriyana. Em bangî her du PKK jî dikin, Ocalan jî, dewleta Tirkiyê jî. Mesela şer rawestandinê de zûtirîn kat dem divê bê bicîanîn. Lê ji bona mafê Kurda heqê kesî tune ku bike wek ewekê gogê, topê û di nav niga de vir dûyê de bişînin. Mafê miletê Kurd, mafên esasî divê bê danîn, dayîn û hemû aliyê Kurdî. Ewil divê em bên cem hev, bila kes nebêje tu wer cem min ez wer cem te, bêy pêş hukmî, bêy pêş Ew em giş bên cem hev. Em aliyê Kurdî çêkinê. A wê gavê ez bawer dikim ku dê rêj gelek şer vebe. Ji bilî aliyên siyasî, kesên aqilmend, akademîsyen, rîspiyên eşîretan ew jî yên bi bandor hene, gerek ew jî gelo rola neyê li berçavgirtineke bi kurtî? Aliyên siyasî, dezgehên sivî û kesayet. Malbat in, eşîr in, karsaz in, cotkar in, mihendîs in, dixtor in. Em giş, wek min got, em Kurdên Bakurê Kurdistanê, Kurdên li Tirkiyê, nêzîkî 30 milyonî in. Em giş wek nûnerên xwe em bên cem hev, îro daxwazên kar bi cî bibin em bidin pêş û em bibêjin ji şer re na, ji mafê xwe û nasnama xwe, zimana xwe re em dibêjin erê. Em li ser vî esasî bê cem hev dê riya çareseriyê vebe. Belê birêz Mustafa Ozçelîk, helbete Serokê Giştiyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê gelekî spas. Ez spasiya we dikim, serkeftinê dixwazim. Spas.